Erê, we temaşe kir, we dî. Ev der ne Îsraîl e. Ev der ne Filistîn e. Aciz mebin, bira xewa we li we neherime, bira xwarina we li we neherime. Aciz nebin. Ev der bajarê Wanê ye. Ev der Başkale ye. Ev kesê ku erdê re kaş dibe, Kurd e, Kurd, xwişk û birayê min û te ye. Tu çavê xwe pankê xwe bênamûskî heta kî çax? Binêre, binêre çi dîne serê Kurdan. We temaşe kir, we guhdarî kir, we dî. Dilê we jî wekî min careke din êşiya ne. Her kurdekî xwedî şeref û namûs dilê wan dêşe. Ne bi dest meriyan e. Meriv aciz dibe. Piştî ev qasa zilm, lazim e her xortekî kurd, her keçeke kurd yên destê wan çek digire, sîlah digire, derbasî nav hêzên parastinê bin, derbasî nav xwişk û birayê xwe bin, parastina welatê xwe bikin, tevî nav refê şervana bin.